Rûydanên agirî di nava kampa de kêm maye bite diyarde. Ji ber ku bo demê her çend rojan yan hefteyan dengoyê agirbûna xîbetên aware tête belavakirin. Şevadî jî li kampa Êsê ji agirê şortekî kerebê agir ber bi sê xîbetan û zerer û ziyanên madî yên mezin gihandine xwedanên xîbetan. Cihê xweşbextane ku zererên giyanî nebûn. Awarên di nava vî xîbetan de jî wisa behsa evê rûdanê kirin. Çadir hemû şewitîn û herîqeke ji Dihok pî ve hatiye. Şêxan binê ji Dihok. Vica ka agir pî bikeve nû herîqê ji Dihok ya Şêxan wê çilo êye geheye vê derê. Ha? 100 şeva pî wer hat ven nikarî vemirînî. Ew naylona hemû naylona hemû kerefana hemû weke panzînê ye. Xwedê xiradên me jî gelek şewitîn. Muwatkêka daye me hemû şewitî. Tiştê me hemû tê de bû, xwedê zêrê me tê de bû, diravê me tê de bû. Çend tiştê me hemû şewitîn. Tiştekî me neme xwedê me divî misaada me bikin û çi tiştî ji me şewitî be ji me re bînin û. Sed şebab, du sed şebab hebû hemû av pî dike ew nefte mala neftê ev kerefana. Ke herîq nebe li vê derê çilo wê misa Xwedê xeynî negirte aha ma ke xelkê misaade nekiriba kitek çadirê ji vê rîzê hemûyê nedima. Û Xwedê me divê herîkariya cînarê me wa ma ev xiradên me çûyî me teneke misaadek ji ba wan herîkariyek tiştek misaada me bikin. Piştî belavbûna hewalê rûydana agirî li ser torên komelayetî yên Facebookê yekser rêxraweke Elmanî ya mafên mirovî rabû bi gihandina çendîn harîkariyên mirovatiyê, Qasim Bozanî endamê evê rêxrawê dibêjit, Piştî hatiye belavekirin ev rûydana me fer dît em harîkariyê bigihîne zerermendiyên evî agirî. Em wekû Rêxirawa Cîhanî ya Mafên Mirova ya Elmanya bajarê Frankfurtê neşata din me li kampa Zavin. Duhînê bi rêya Kek Meyser Adanî bi rêya Facebookê me em pê hisiyan ku hindek çadirê li vê der sotîn. Me lê rênî hesebî şiyanê dixwe. Me bo re hindek xerad merad înan tiştê bi dest me keftî wekî cilka nêzîkî 15 20 doşeka 15 20 lihêfkeka û em derênî bi rêya hindek minezema tê dî jî Dê hewl din ku tiştekî yê kêm em dest xwe vebînîn. Serereyê jiyaneke pir zehmet di nava kampa de awareyên Şingalê derbas dikin. Dîsan ew ê zulm û zordariya bi serê wan de hatî li çiyayê Şingalê ku zerer û ziyanên mezin gihandîne wan. Lê roj bo rojê jî di nava kampa de çendîn çadir dêne sotin û zerer û ziyanên mezin jî dê gihine wan. Lewra daxwaz kirin ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê û cihên peywendîdar ku harîkariyên bilez bigihine wan kesan ew ên çadirê wan hatine şewitandin. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Saet, Kampa Êsya.